Serî de dibêjim hemî miletê me yê ku li vir hazir bûyî û bi xêr hatin got sal vegera şeşemîn ya hevrên xwe re derbas kir, derbasî sala heftemîn bû. Di şexsê Emer Elûş de Şehîdê yekemîn Partiya Pêşerojê, hemî şehîdên tekoşîna azadiyê û ji bo însanetiyê can dikê diyarî ku vî gelê herê ku azad jiyan bike ser axekî azad û di welatekî azad de. Bîr tînim û hurmetî bejna xwe li hember keda we ditewînim. Ez jî ne wek dayika hevrên xwe ne. Weke hevalek ya hevrên xelef heft sal e. Me bi hev re kar kir û me bi hev re tekoşîn kir. Lê ez dibêjim encax ku biratiya gela were avakirin û her însan û her milet yê li ser xaka Sûriye, taybet jî Bakur û Rojhilatê Sûriye, ku bi hev re jiyan bike mîna xwe û bira, mîna yek malbatê taybet xwînik wek xwîna hevrên xerab jê re lazim e ku biratiya gela were avakirin. Demê Partiya Pêşerojê hate avakirin, Ne parçekirina Sûrî ye. Bes ku kurxaletikî yê min bi xwe şehîdê Sûriya ser axa Sûrî canê xwe kiriye diyarî. Ji ber ku Sûrî hatiye avakirin bi xwîna xortên Sûrî. Îro dibêjin gelê Sûrî, Sûrî berî ye. Jê nizirî ye tiştekî wa tê de nînin taybet jî gelê Kurd bê behra Sûrî de. Ez niha dikarim li vê dê navê bîsta bidim xortên Kurda şehîdên Sûrî ne heta Sûrî hatiye avakirin. Kurê xelata min jî yek ji wan şehîda ye. Ji ber welê em dibêjin dema guhartina Sûrî hat çêkirin wê bi destê Esedê were avakirin. Wê bi destê YPJ'ê were avakirin. Wê bi rêveberiya Partiya Pêşerojê were avakirin. Lê bila ew bizanin dayikên şehîda çawa ku parçeyê goştê laşê kezeba xwe li kolan û şer'a hiştin û wê xwe wa tekoşîn bikin, heger ku cihê Esedê û YPG'ê û YPJ'ê ku li ser axê nemîne dayikên şehîda wê dilê xwe de himbêz bikin. Em ê wan dilê xwe de himbêz bikin û em ê pişta wan bernedin. Heta em bikin Sûriyekî azad, ne navendî, bi hemî renga. Ji ber Sûriyê ne ya Kurd, ne ya Kurda tune ye, ne ya Ereba tune ye. Û em dîsa di şexsê Hevrîn Xelef de ez dibêjim rehet serê xwe dana gorê Hevrîna delal. Nikarim bêjim bejn û bala te, nikarim bêjim gerdena te, nikarim bêjim şehada te, nikarim bêjim dest û tiliyê te yê nazik. Ez karim bêjim ez soda xwe te re nû dikim, heta dilopik ji xwîna me heye, ez ê li pey vê rêxistinê bim û ez ê tekoşîn bikim. Ew xof û tirsa xayîn û bêvefa nekeve zikê me de û nekeve dilê me de û em ê qet natirsin. Belkî niha dibêje kujerê Hevrîn Xelef me aniye ser axa Hevrîn Xelef. Wê nemîne. Ez ji hemî dayik û bava re dibêjim wê nemîne. Ew kesê ku xwe firotî, kerameta xwe firotî, axa xwe firotî, dê û bavê xwe firotî.